Şandere netewên yekbûyî ji bo Sûriyê Stîvan de Mistura ji bo çareserkirina krîza Sûriyê planek ji sê qonaxan pêşkêş kir. Rojnameya El Hayatê ragihand ku Mistura nexşareyek ji sê xalan pêşkêş kiriye da ku krîza wî welatî bi dawî bê û li gor wî planê bi diyalogê dest pê dike. Qonaxa yekem gihiştin bi rêkeftineke demkî li gorê daxuyaniya Cunêfê ku tê de şer di navbera rejim û hêzên dijberiyê de rawasta û di navbera wan hêzan ji bilî hêzên terorî de rêkeftin çêbibe. Qonaxa duyem qonaxa veguhêz ku tê de desteyeke xwedî desthilat û veguhêz be. Desthilatên leşkerî û ewlehî di destê wê de be ku Encûmena Leşkeriya Hevbeş di destê wê de be. Qonaxa siyem li gorî planê ev qonaxa dewleta Sûriyê ye. Di şêweyê wê dawiyê de ku birêya qonaxa veguhêz welat ber bi hilbijartinên serok û parlamentê vebiçe. Ew jî dibêne çavdêriya netewên yekbûyî. Di planê de hatiye ku her du aliyên rikber li Sûriyê li ser lîsteyeka 120 kesî ji navê berpirsên vê krîzê ji her du aliyan li hev bikin. Got qonaxa veguhêz de tu desthilatekî wernegirin. Wê rojnameyê behsa serokê rejima Sûriyê niha Beşar el-Esed nekiriye. Lê planê pêşînyara avakirina Kongreyekî Niştîmanî Sûrî ji hikûmet û dijberiyê û civaka sivîl kiriye. Her wiha plana Mistura daxwaz dike ku destgehên fermîyên hikûmeta Sûriyê bimînin û yên têk çûyî werin çareserkirin. Ji wan jî artêşa Sûriyê lê behsa darzanîna endamên Partiya Behsa Sûriyê nekiriye.